bêjin? Ji bo zimanê me Kurdî. Hûn çiqasî ji zimanê Kurdî hez dikin? Belkî. Dixwazî bêjî? Her bijî Kurd û Kurdistan. Belê Aras xwe ev jî peyamên zarokan e rastî jî îro zarokên Rojavayê Kurdistanê hatine vê derê daketina qadan ne tenê em bêjin xwendekar û zarok her wiha kesên tepenmezin jî îro hatine vê derê ji bo ku vê roja hanê li vê derê pîroz bikin ji xwe weke we jî di dîmena dît her wiha îro li bajarê Amûdê Dêrikê û Girkêlegê jî meşin girseyî him jî em bêjin daxuyanî hatin dayîn ji bo ku ev roja hanê em bêjin pîroz bikin ji xwe îro weke rojeke cîhanî ya zimanan tê xuyakirin îro jî bi vê boneyê gelê Kurd ji bo misogerkirina mafê xwe him jî ji bo misogerkirina zimanê xwe di destûra Sûriyê de îro daketina qadan û her dem jî bang dikin ku zimanê Kurdî êdî di Sûriyê de an jî di destûra Sûriya nû de were misogerkirin û Kurd jî îro bi zimanê xwe bixwînin.